سەیدا چیرۆک حەسەنێ مەتێ ji rojan rojeke îniya zivistanê ye, şilî û şepeliye, sar û tarî ye. Seyda hîna nû ji mala Xwedê derketiye û di tariya kûça teng de ber bi mala xwe diçe. Dema xwe digihîne mal, dinêrek û jina wî li ber êrgûn rûniştiye û xwe ditereqîne. Piştî ku Seyda li ber derî palto û potînên xwe ji xwe dike, dûr e ew jî diçe li hêla din, li ber argûn rûdine. Heta demekî jî Seyda û jina xwe wiha bêdeng bi çavên vala li çîk û kizûtên êgir dinêrin. Bêdengî bi pirseke jinikê tê birîn û ji Seyda re dibêje: Mijara weza îşev çi bû Seyda? Bêyî ku Seyda çavên xwe ji kizûtên agir di argûn de biçerxîne, ew bû dibêje: Li ser xêrên rojên îniyan bûn. Ji bo xêrên zêde. Jina wî dîsa dipirse: Li gor baweriya me kirina çi tiştî xêrên zêde ne? Seyda berê xwe ji agirê êrgûn dizifirîne ser awirên jina xwe. Her du destên xwe di ber xwe de vedigere û dibê: Derxistina şîvan miriyan, bi hevre raketina jin û mêran. Ev hevûka dawîn bala jina dikişîne û careke din dipirse: Çawa raketina jin û mêran? Seyda hinekî jî bi bişîrîn li jina xwe ya xweşik û tilormezin dinêre û dibê: Ango di şevên îniyan de her jara ku jin û mêr bi hevre radikevin û ew dikin, mîna ku gawirekî bikujin ew qasî xêr e, jinik zêde jî pir sina nake. Dîsa çavên xwe yên gir ber bi argûnê pêş xwe beloqî dike û dikeve ramanên kiwîr. Gelek nabûre radibe ser xwe û diçe û da raketinê, nivînên xwe datîne û dikeve nava wan. Piştre Seyda jî radibe ser xwe ji hev derdixîne û diçe xwe di ber jina xwe re dirêj dike. Heta çend deqên pêşîn û de bêdeng e. Piştî ku ji bo razanê dîsa lamba tê vêsandin, Seyda dest bi gunehweşîniya xwe ya her şev dike û dîsa bi dengekî nîvçe wiha dike pilepil: Tobe estexfirullah, ya Rabbi tobe. Çi gunehên me kirine tu efû bikî. Emelê me salih, îmana me kamil bikî. Hefza me ji însanên nerind, hikûmeta zalim û şeytanê ela ne'aletullah bikî. Qeda û bela bi ser mala me de dehv bikî, li wê dinê me ji îmanê nekî û cinneta baqî bi para me bikî. Bi peyva amîn, jinik jî di tariya nav lihêfê de beşdarê Seyda dibe û de dîsa xwe ker û lal dike. Gelek nabûre pista pista dengê jinikê tê û ji Seyda re dibêje: Ma em gawirekî nekujin. Seyda derpê û kirasê xwe ji xwe dişeqitîne û dehfasîngê xwe bi gawir de dike. Piştî pêş deqan gawirek tê kuştin û wek leşkerekî westiyayî, Seyda xwe li ser pişta xwe davêje û dikeve xweşkevek xewek giran. Lê ev xewa giran li Seyda gelek nabûre. Tengala wî dîsa ditepisîne û dîsa bi pistepis dibêje: Erê, ma em gawirekî din jî nekujin. Ew xewa giran li Seyda diherime, mîna ku bibêje: Serê te û gawiran bixwe. Piştî dûsê bawîşkên bêdil dîsa berê xwe bi jina xwe dike û li ber gawir pehn dibe. Gawirê vê carê hinekî dereng tê kuştin. Heta ev karê kuştinê diqede, dehfasingê Seyda di xwêdanê de dilewite û tew wê xwîdana xwe li lihêfê dikêşe ser xwe. Lê xew nakeve çavê jinikê. Xwe li vê hêlî û wê hêlî diqepijîne, li ser zik, ser û piştê diqelibîne, çavên xwe dide hev û bi hev dijidîne. Lê wekî birîndareke şerekî giran ji ber êşa xwe xew nakeve çavan. Jinik jî heta nîvê şevê nikare rakeve. Seydayê li tanişta jinikê ji zû de ketiye xew û kî dizane bê anûha bi çi xewnên xweşik dijiya. Dîsa şeytanî bi jinikê digire, destê xwe davêje milê Seyda, dûsê caran dihejîne û bi wê pista pista xwe ya êvarîn tiştan dibêje. Lê Seyda wek berê bi carekê hişyar nabe. Piştî ku jinik çend carên din jî ji milên wî dihejîne, Seyda bi serxweyî şiyar dibe û dibêje: Çi ye? Çi bû? Jinik dibê: Ma em dîsa gawirekî nekujin. Bihna Seyda teng dibe, mîna ku bibêje: Rûyê min reş bû ku min ji te re got tiştekî wiha xêreke mezin e. Ditengîje û mirûzê wî tirş dibe. Lê tariya Wîdê nahêle ku jinik wî rûyê enirî û mirûzê tirş bibîne. Lûma heta ku mêrek ji nava nivînan radibe, diçe ber kincên xwe û wan li xwe dikişîne jî, jinik tê nagihêje ku Seyda çi dike, an jî ew ê çi bike.
Lê dema dibîne ku Seyda ji wexta xwe dereng ket, bi dengekî ziraftir banî wî dike û dibê. De were Seyda, maka, tu çi dikî? Qaşo min ji te re got em gawirekî bikujin. Seydayê ku heta berqirikê tije bûbû, hinekî jî bi hêrs li jina xwe vedgerîne û dibê. Erê, ez jî diçim banî hemû ummeta Mihemed bikim ku ew jî werin em bi hev re gawiran bikujin.